Xebatkar û karker, gundî û rêçber, hemû proleter, gelê Kurdistan, şoreş û botan, dev dida mitin, ê agir û pêtin, sore weke tûn, agir giha qapsûn. Îro roja piştgiriya Rojavaya Cîhanî ye. Em wek xort û keçên Rojavayê Kurdistanê em parastina welatê xwe dikin û tiştê bi destê me em dikin. Bijî Rojava, bijî Rojava. Îşallah em ê bi ser kevin. Îşallah em ê bistînin taba zarokê me narin bi bi erdê re. Rebbî îşallah bi xêr û silamet. Xwedê li pişta wan bi, Xwedê pêxember pişta wan bi. Îşallah em ê Rojava bistînin. Wa destpêkê rojeke ma Şibatê a piştgiriya Rojava a cîhanî. Ew destpêkê yanî van bajarê Hesekê xwe ba dewarê Banorama ne û bi rast em parastina bajarê xwe digirin û em nayên ti kes derbas bibe û rast saeta hevala xweş û heval giş çiyariyê de ne û em dê miletê me piştgirtiya me bigirin wê gelekî baş be û bijî Serok Apo. Aras be Rojhilat kîne em? Îro îro roja roja piştgiriya Rojavayê ya cîhanî. Heval em jî wek wek şervanên vî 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 welatî em ê timî em ê timî taxa xwe bigirin, em ê timî kar bikin, em ê timî pêş kevin înşallah. Em em ti carî em paş dive nagerin. Heya ji me tê em ê pêş kevin. Em ê parastina xwe û gelê xwe û taxa xwe bikin heya dawî înşallah. Em derketine ji bo piştgirtiya Rojava. Em bi hêvî ne hemû Kurd li hemû cîhanê ala xwe bilind bike û derkeve. Ji bo ku dengekî mezin em bidin îro ro roja berxwedanê ye. Roja serkeftinê ye. Bijî Kurd û Kurdistan. رفيق دمات قوات شرطة عسكرية اليوم يوم التضامن العالمي من أجل روجافا صحيح صار اتفاق بس ما عندنا يعني لسه يعني صار اتفاق بس ما في شيء على الواقع لسه موجود ويعني نحن عم ننتظر ايش راح يصير على ارض الواقع ونحن يعني هلا واقفين على عملنا من اجل مناطقنا وحمايتها ونتمنى وراح ننتظر نشوف ايش يصير وراح نضل صامدين ان شاء الله مشان بلدنا. Îro roj girîng e ji hemî Kurda, ji hemî miletê bindest, ji heçî însanekî ki dibêje ez dixwazim mafê xwe dixwazim. Divê qada azadiyê em wekî Kurd mafekî em dixwazin mafê xwe bi dest bixînin. Ge em ji vê zulma ki dihake di ser miletê Kurd em bi ser kevin û em jî wekî insana fêm kir mafê xwe bixwazin. Em vê a ji derketinê vê qada mînîkê em dixwazin dengê me bigihê tev alemê, em vî dengê xwe tev dikin û em dên her bijî, her bijî, her bijî ji biratiya gela re û her bijî û her bijî. Çend hezar sal in Kurdistana me perçe perçe ma bin destê dijmin kîne em? Em peyama xwe didin ji bo Rojavayê Kurdistanê û her çar perçeyên Kurdistanê em bi hêviya serkeftinê ne. Em ê bi deng û reng û çeka xwe jî li kêleka gelê xwe bin. Hêviyên me gelekî mezin in. Di rojekî wilo de roja ku em li qada bin, roja ku em parastina herêmên xwe, welatê xwe bikin ku em azadiyê bi dest xînin. Di rojekî wilo de em xwîna şehîdên xwe û birîndarên xwe û keda gelê xwe û rêxistinên xwe bîr tînin, dibêjin azadî ji bo Kurdistanê. Bijî berxwedana gelê Kurd. Ez gotim ser bilind im. Kurdistan firotin wan tim neyaran.